Kujê tîrk weşan gundîno hawar hinabû dil pê herşan gundîno hawar Zeyar kujê tîrk weşan Cirnikê Simêla. hawar hinabû dil pê Gundê Cirnikê Reş yan jî tê nasîn bi Cirnikê Simêla gundeke ji gundên girêdayî navçeya Dirbêsiyê ye. Dûrahiya di navbera wî û navçeya Dirbêsiyê de derdora 18 kîlometreyan e. Rûbera wî 5000 dolim heye. Hawar sed bîr û bawer hilweşan. Gund ji derdora 50 malî pêk tê, li dor 200 şêneyî, lê piraniya wan ji ber rewşa şer ya li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Sûriyê bi giştî penaber bûne li Bakurê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê û dewletên Ewropayê. Niha jî 24 malbatên gund yên resen û hin penaberên Serêkaniyê tê de dijîn. Dilek nema wêne li van gundî. Şêneyên gund bi giştî pismamê hev in, bi giştî zariyê Hisênê Dawo ne. Dilek nema wêne li van gundî naha. Zilamên wê yên bi temen mezin cotkariyê dikin, piraniya çandiniya gund jî genim e. Wêne li van gundî nahawar. Û ciwanên wê hin ji wan xwendekar in yan jî di nava saziyên Rêveberiya Xweser û hêzên leşkerî de cihê xwe girtine. Nahawar wê dil ji pêra jî. Şêneyên gund bi tevahî kesinî welatparêz in. Gundê Cirnikê Simêla di demsala buharî de dibe weke bihuşta Xwedê ya li ser rûyê erdê. Taswîra Elî Dawid, Dengbêj Kadar Dawid. Ferdek nema wêne diran gundî nahawar Sofî ji kuncê zîviran gundî nahawar Ferdek nema wêne diran gundî nahawar Sofî ji kuncê zîviran gundî nahawar Ji ser û dil îman firan gundî nahawar Wek botanê ew jî xiran gundî nahawar.